Guhdar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Divê mirov ti car ji aqilê xwe dernexîne ku xwedayetî nasnameya civaka pêş dikeve û îradeya kolektîf a mucered îfade dike. Eger wisa be em dikarin têkiliya di navbera civak, siyaset û îlahiyetê de baş fêm bikin. Dewleta Rojhilata Navîn a di serdema navîn de çîna navîn jî digire nav xwe, di karektera wê ya despotîk de guhertinên cidî têne dîtin. Navê qral ê nû Sultan e, îqtidar bi şexsê temsîlkirin. Ji bilî Xwedê ti îradeyeke din nîne Sultan girê bide. Çîna îlmiye ya fermanên Xwedê şîrove dike, jixwe kategoriyeke ji Kapûkulûn e. Kapûkûlû tê maneya ebdê berderî. Di Osmaniyan de artêşa yekser bi sultan ve ye. Ji bilî îradeya sultan tiştekî din wan temsîl nake. Civaka jora dewletê weke têgihîştin û exlaq li ser piraniya civakê xwe ferz dike. Dewleta li ser bajêr bi hukm e li çolter û reşahiyê jî belav dibe. Dewleta serdema navîn hem di îslamiyetê de hem jî di xirîstiyaniyê de dema xwe ya herî xurt jiya. Împaratoriyên Bîzans û Sasanî ku şêweyên riziyayî yên dawî yên koledariya serdema seretayî bûn, piştî zayînê di sedsala şeşemîn û heftemîn de dikevin pêvajoyeke şemitînê ber bi feodalîzmê. Dewleta Îslamê belkî jî yek ji wan dewletan e ku gavên herî hişk û radîkal bi dewleta feodalîzmê dan avêtin. Mirov dikare weke qonaxeke nû di çanda Rojhilata Navîn de binirxîne. Dewleta Erebî-Îslamê temsîla xwe ya herî xurt di demên Emewî, Ebbasî û Selçûkiyên Tirk de dît. Ji rojhilat bi êrîşên Moxolan û ji rojava bi êrîşên Xaçperestan bi giranî hêza wê dişkê. Piştî ku di salên 1250 de xanedaniya Eyûbiyan belav dibe dikeve qonaxa rawestînê. Eger mirov Osmaniyan dewleteke nîv-Bîzans û nîv-Îslam bibîne rastir e. Taybetiyên feodal ên her du dewletan jî di Osmaniyan de gihîştine hevdu. Her du dewletan jî şêweyê herî tund ê despotîzmê pêk anîne. Her çend hewl dane pêşî li civaka feodal bigirin jî weke xwîneke teze bi Osmaniyan di çarçoya lihevkirineke berfireh de mîna dewleta dawiya Rojhilata Navîn dema xwe tijî dikin. Li Çîn, Hînd û Ewropayê jî heman pêvajoyên dewleta feodal hene û ji demokrasiyê re xerîb in. Di vê serdemê de slogana gelan ev e, Li vê dinyayê bexteweriya mezin jiyaneke dûrî dewletê ye. Tevî ku dîn pir hewl daye dewlet û civakê li hev bîne jî xerîbketina her du aliyan li beramberî hevdu dewam kiriye. Etnîsîte û mezhebên ji rê derketî yanî li dijî fermiyetê bûne xwediyê helwesta demokratîk û komîn. Ji bo vê yekê jî hemû zor û zehmetî li ber çav girtine, li çiyan, çolan, perestgehan û li dergahan hebûna xwe dewam kirine. Asîtî û serhildêriya li dijî dewletê xweserî van civakan e û li cem wan berxwedan wek şêwazekî jiyanê heye. Em dema hewl didin dewleta li Rojhilata Navîn tarîf bikin hedefa me ew e ku em rohniyê li îro bigirin. Di şaristaniya Rojava de tevî ku koka dewletê bi Rojhilata Navîn e jî di nav pêvajoyê de xwe vediqetîne. Veqetîna bi dewletên dema Atîna û Spartayê dest pê kir bi Helenîzmê xwe gihand Romayê. Îdiaya wê ya Xweda qiraltiyê gelekî qels bûyî xwe dewam dike. Piştî ku Konstantînê xirîstiyanî qebûl kir, ev veqetîn di serri de û temam dibe. Îdiaya dewleta hezarsalan a Xwedê dewama çîroka mehşerê ya Rojhilata Navîn e. Li gorî forma Rojhilata Navîn ev hînê dunyewîtir e. Pîrozbûna dewletê baş nehatiye kûrkirin. Li dijî dewletê koçberiya qewman û derbên dijwar ên li Romayê didin împaratoriyê hildiweşînin. Her wiha împaratorî hurmeta xwe jî bi temamî ji dest dide. Qewmên Cermen ên dewletê hînê kêm nas dikin, ji bo rûyê dewletê yên dunyewî derkeve holê keda wan mezin e. Dewleta ji Împaratoriya Romayê werdigirin her çend dixwazin di serdema navîn de bi navê Împaratoriya Pîroz a Roma Cermen ji nû ve geş bikin jî bi giranî wê ji zirxên monarşîk ên qiralan û xwedayetiyê dikin. Çendîn rastiya dewletê tê fêmkirin, gel û netew di warê demokratîk û netewî de saziyên xwe pêk tînin. Şoreşên Îngilîz, Emerîka û Fransî taybetiya laîsîzm li dewletê bi xurtî ferz dikin, sînorên bi destûrê tên danîn, dewleta despotîk li nav zeviyê dîrokê vedişêre û dihêle. Li Rojhilata Navîn di kevneşopiya dewletê de guhertinên bi vî rengî nabin, berovacî hînê muhafazekar dibe û paşve dikeve. Dewletên Îran û Osmaniyan li dijî dewletên Rojava bi parastinên xwe yên dawî hewl didin hebûna xwe hinekî din dewam bikin. Wexta dewleta Rojhilata Navîn belav dibe, mitîngeriya dewleta Rojava dûr e ku li herêmê bi cih bibe. Sedsalên nozdemîn û bîstemîn ji bo Rojhilata Navîn demên krîzê îfade dikin. Saziyên siyasî yên di van sedsalan de pêk tên ku em dikarin weke mîtîngeriyên nû û nîvmîtîngerî bi nav bikin, ji deverên dinyayê yên din taybetiyên wan ên cuda hene. Tarîfên Kurd ên dîrokî van cudahiyan eşkere dikin. Nexasma têkiliya di navbera dewlet û civakê de bi dijwarî li dijî guhertinê radiwestiya û vê yekê jî derfet neda derketina ji krîzê di demeke kurt de bibe. Ne şer tene formên dewleta kapîtalîst bimehîne ne jî kevneşopiya wê zû belav dibe. Kevneşopiya civakî xwedî dînamîkên afirîner nîne ku karibe bersivê bide her du pêşketinan. Ya rastîn, hêza kevneşopiyê di bingehê civakî de mîna ji serdema neolotîk ketibe bin erdê, bi hêsayî bi ser xwe ve nayê. Hewldanên tebeqeya jor ku ji hevkariyê wêdetir naçin, ne dikarin civakê çareser bikin ne jî dikarin bibin malê civakê. Ji bo bikeve rêya pêşketinê ya şêwazê Rojava, ne şêweyekî Emerîkî ne jî şêweyekî pêşketinê mîna Pasîfîk Japonyayê pêk tê. Di vir de asteng ne tenê qalibên îslamî ne. Bi awayekî yekpare hemû nirxên şaristaniyê li ber xwe din. Ji nirxên civaka neolotîk bigirin nirxên kolederiya Sumer û Misir, ji nirxên Îslamê bigirin heta nirxên dewlemend ên etnîk, germoleyeke hukm dike. Şaristaniya Rojhilata Navîn ji bo veguherînê bi hêsayî tamandin û kelemkirinê qebûl nake. Hinekî jî mîna dareke pîrbûyî ye, tamandinê ranake. Ji bo ya nû yan divê tu ya kevin bi tevahî biqelibînî yan jî divê tu şêweyekî nû yê tamandinê bibînî. Her du jî nabin. Ceribandina yekemîn a tamandinê di salên 1900 î de Jon Tirk û Kemalîstên Tirkiyê xwestin bikin. Mîna sosyalîzma reel çawa nebû, tamandina Rojava ya di sosa netewparêziyê de baş hatiye kirin, Tevî ku heşt sal di ser re derbas bûye cihê xwe negirtiye. Şahtiyên Îran û Afganistanê tevî ku rûyekî modernîst bi xwe ve kirin jî nekarîn xwe ji hilweşînê xilas bikin. Netewparêziya Ereb jî li ber ruh dide. Rewşa li Iraqê jî dide nîşan ku rakirina termê wê jî pir zehmet e. Netewparêziya Îsraîl a Siyonîst di heman rewşê de ye û pirsgirêka Îsraîl û Filîstînê tam wergeriyayê hovîtiyê. Ji nû ve xwe bi îslama radîkal girtin, li dijî pêngava mezin a global a kapîtalîzmê ji bêhêvîbûnê meyleke întiharê û perpitandinê zêdetir ti maneya wê nîne. Nekare hêzeke cuda û çareseriyekê biafirîne. Di têgînên hîmî de xulaseyeke dîrokê jî nîşan dide ku di bingehê pirsgirêkên Rojhilata Navîn de rastiya dewletê radizê. Şaristaniya Rojava ji bo girêka kor dewleta koka wê Rojhilata Navîne çareser bike, têkoşîneke mezin meşand. Rnesansê bi aliyekî xwe perdeya îdeolojîk a li ser dewletê rakir, bi şoreşa zîhniyetê jî zirxên dînî û mîtolojîk parçe parçe kir. Bi vî awayî rastî tazî kir û bû sedem bi hêsayî were dîtin. Bi reformasyonê destnedan û yekparebûna burokrasiyê û îdeolojiya xwedê dewlet a ji aliyê heman dêrê ve hate parastin, parçe kir. Saltanata tirsê ya li ser civakê rakir. Rê vekir ku her kes karibe bi awayekî azad pêdiviyên baweriya xwe pêk bîne û baweriya xwe binav bike. Li Rojhilata Navîn rewşeke berovajî nebû. Mu'tezîle û têgihîştinên weke wê hatin tasfiyekirin. Bi hilweşîna saltanata dîn re azadiya fikr û baweriyê bilez bû. Pêvajoya rohnîbûnê bûyer berfireh kirin û gihandin girseyên gel. Bi awayekî berçav her sê meylan jî zirxê destnedanê yê li hawîrdora dewletê parçe kirin û rê li ber hêza demokratîk a civakê vekirin. Şoreşên Îngilîz, Emerîkî û Fransî dewleta klasîk parçe kirin û rê vekirin ku dewlet di warê îdeolojîk û burokratîk de xwe nû bike. Bi destûrê û mafên mirovan sînorên dewletê teng kirin û însiyatîfa hêzên civakî xurt kirin. Bi vî awayî pêşketinên mezin ên şaristaniyê di sedsalên nozdemîn û bîstemîn de pêk hatin. Li Rojhilata Navîn ev pêvajoya bi sedsalan berovajî meşiya. Ji serî ve hêzên ku xwe weke zumreyeke îqtidar şer bi nav kirin, li ser navê dewletê wezîfeya ewlekariya giştî ya civakê û xizmetên gelemperiyê xirab bi kar anîn û bi hewldaneke xeternak serweriya xwe ferz kirin. Dewleta bi tevahî despotîk bû, mîna geneyê bi pişta civakê ve zeliqî. Pêvajoya piştî sedsala pazemîn çîrokeke trajîk e. Di demekê de Rojava ji Magna Cartayan ber bi destûra hemdem ve hilkişiya Rojhilata Navîn û hemû Rojhilat hezar cureyên despotîzmê vedîtin. Vegotina gela weke li cem Osmaniyan dek û dola pir in ji vê demê maye. Dîsa vegotina li vê dinyayê bexteweriya herî mezin jiyaneke dûrî dewletê ye heman restiyê destnîşan dike. Civaka Rojhilata Navîn di destê dewleta Rojhilata Navîn de mîna nêçîreke guvaştî ma. Nikare xwe bilivîne, eger hindik be jî xwe bilivîne, dûr re tê rûçikandin. Dewlet ne bi qanûnan ne jî bi destûrê tê bisînorkirin, ji lewra tam dibe dînazor. Dewleta Rojhilata Navîn di hundir de li dijî civakê û li derve jî li hemberî Rojava bi awayekî nicimandî hînê muhafazakar dibe, di sedsala bîstemîn de xwe bi perdeya netewparêziyê dinixumîne û ev yek jî pirsgirêkan girantir dike. Bi netewparêziyê bi hin reformên biçûk hindikayiyek bi desteka dewletê modern bû lê li aliyê din muhafazakariya di nava civakê de paşverûtî dûrî zeman û mekanê zîhniyeteke westiyayî û nexweş afirand. Kevneşopiyê hemû pîrozbûna xwe ji dest da, modernbûnê jî tebeqeyeke ajan a objektîv li dora dewletê pêk anî. Dewleta Rojhilata Navîn bi temamî têk neçû, bersiv da saziya ajantiyê ku ji karektera wê ev bersiv dihat hêvîkirin. Rojavayê ev ji bo berjewendiyên xwe yên dem kin li cih dît û nehişt nexweş têk biçe. Eger bihişta wê monarşiyên Îran û Osmaniyan hilweşiyane. Lê bi mêzînên xweser ew 200 sal li ser piyan hiştin. Sîstema kapîtalîst a li Rojava serwer dibû, ji bo kapîtalîzma komprador ya li gelemperiya cîhanê pêş de dibir, ev şêwazê ajantiyê ji bo bingehê aboriyê peyda nedibû. Lê bihêlin çareserkirina pirsgirêkên civakê nexwestin bibînin. Mîna versiyoneke hemdem a Xweda Qeralan pêk hat, hêza teknîk eskerî ya ji Rojava hat stendin ji bo dewleta Rojhilata Navîn bû qulpek ji bo xwe pê bigire. Bi vê qulpê bi hêsanî dikarîbû xwe li dijî civaka xwe li ser piyan bigire. Heta efendiyên wan jî piştgirî bidana, zehmet nebû zumreya şer-îqtidarê temenê xwe dirêj bikira. Sîstema kapîtalîst heta bi mezhebên xwe yên yêdek sosyalîzma reel, sosyal demokrasî û rizgariya netewî cîla bikira, dikarîbû xwe misogerkirî bihesibanda. Ev pêvajoya qaşo weke reformê dihat hesibandin, di salên 1990 de bi têkçûna sosyalîzma reel re globalîzbûna kapîtalîst-emperyalîst bilez bû û li hemberî krîz-kaosa giştî hûrik hûrik firidî xwarê. Împaratoriya kaosê ya bi pêşengiya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê nikare bi van avahiyan bimeşe. Ev li dijî mantiqê sîstemê ye. Di wextekî de ku sîstemê kar û ewlekarî kir hîmê xwe, dewleta Rojhilata Navîn di her du fonksiyonan de jî mîna bixe pêvajoya dinamîtkirinê. Ji ber ku mabest ji dewleta Rojhilata Navîn, dewleta bê ewlekarî û mesrefên fizûlî ne. Ji girseyên gel qut bû, bêewlebûn û zêde mesrefên wê sînor derbas kirin. Dewleta Rojhilata Navîn a mîna buxçikeke pînekirî û cîlakirî li hemberî daxwazên gelan ên ji serdema neolotî ketine ser hevdu û ji jor kapîtalîzma global zehmet e bibe bersiv. Sê, Pirsgirêkeke din a herî hindik bi qasî dewletê giran bûye, zîhniyet û tevgera civakî ya ku li dora jin û malbatê pêk hatiye. Li jor dewlet, li jêr malbat, mîna dualîteyeke diyalektîk a cennet û cehenemê pêk tînin. Dewlet modela xwe ya mîkro di nav malbatê de pêk tîne. Daxwazên malbata mezin jî dibe xwe û weke makro dewletê bixwînin. Her malbata îdeal çareseriyê di dewletbûnê de dibîne. Siya despotê dewletê di nava malbatê de despotê piçûk, sermiyanê malê mêr e. Despotê dewleta mezin çiqas berk û wezîfe ye, dikare hewl bide bi awayekî kêfî rê bide ber cîhanê, sermiyanê biçûk jî di nava malbatê de li ser serê jin û çend zarokan bi heman karên nîzamiyeta mutlaq tevdigere. Em heta di şaristaniya Rojhilata Navîn de malbatê weke modeleke mîkro ya dewletê analîz nekin, wê tehlîleke civakî ya baş kêm bimîne. Eger îro li Rojhilata Navîn pirsgirêka jinê bi qasî ya dewletê giran bûbe, dîsa di binê vê de bi qasî dîrokeke dirêj a dewletê, koletiyeke jinê ya tevlîhev û dirêj radizê. Eger di nexşeyê de sêgoşeya Bermûda, jin, malbat, mêr, baş neyê destnîşankirin, Her keştiya çareseriya civakî ya di ber re biçe wê daqurtîne. Di okyanûsa civakî ya sêgoşeya Bermuda de li Rojhilata Navîn dewleta mîkro malbat e. Wexta hiyerarşî û dewlet mezin dibin 100% projeksiyonên xwe di nav malbatê de nîşan didin. Dewlet û hiyerarşiya di nava malbatê de xwe nebîne, Şensê wê yê jiyanê xurt nîne û nikare hebûna xwe dewam bike. Di şaristaniya Rojhilata Navîn de ev dualîte pir bi hostayî tê hûnandin û ti car nayê îhmalkirin. Divê mirov jinê weke cins, nifş û çîneke ku ji mêj ve hatiye dîlkirin bigire dest û hindek be jî di warê sosyolojîk de analîz bike. Ji lewra bi kurtî be jî divê em kurtedîroka koletiya jinê bihûnin û li ser rawestin. Naxwe em ê nikaribin baş li malbat û mêr yanî ji aliyekî din ve li dewlet û civakê serwext bibin. Ji ber ku me di beşê berê de hewl dabû jinê tarîf bikin ez ê dubare nekim. Lê dîsa jî em ji bîr nekin ku di hin nirxandinan de jin di nava civakê de ji aliyê biyolojîk ve weke cinseke kêm û bi qusûr tê dîtin. Ev bi temamî îdeolojîk e, divê ev nirxandin ji nedîtî ve neyê. Ji ber ku bi awayekî ilmî jî îspat bûye ku jin weke hebûneke biyolojîk û civakî hînê bi qabiliyet e. Navenda Çanda Malbatdayikê Rojhilata Navîn e. Li gorî agahiyên ilmî yên di dest de hene, ev çand beriya zayînê ji salên 1500î pê ve diberide û pêş dikeve. Li qûntarên hundir ên rêzeçiyayên Toros Zagrosê hebûna heywan û nebatan ji bo kedîkirin û malbatê derfet û îmkan didin. Ax û bahewaya herêmê, celebên tene û hubûbat, heywanên mîna pez û bizinan di vê pêvajoyê de rol dilîzin. Di jiyaneke bicîhbûyî de jin hînê bi hêsayî dikare zarokan bîne û mezin bike. Tevî jiyaneke bicîhbûyî rewşeke baş a bahewayê nebat û heywan derfetên bingehîn ên jiyaneke malbatî diafirînin. Gelek darên mêwan û celebên nebatan ji bo xwarinê hene. Kedîkirina pezkoviyan û bizinê bi xwe re hewcebûna bi hirî, şîr û goşt tedarik dike. Dar û nebatên bi ber têne danîn û ev yek hatinê qat bi qat zêde û dewlemend dike. Êdî heywan yekser nayên kuştin û serjêkirin, têne kedîkirin û xwedîkirin. Bi vî awayî ji şîr, hirî û goştê wan sûd tê wergirtin û bîra rojên tunebûn û xelayê tê kirin. Ji bo jin dayik bi zarokên li dora xwe nîzam bike malbatê deyne, di her du mijaran de jî xwedî tecrûbe ye. Derketina ji şikeftê kedîkirina heywanan, danîna dar, pel û pincaran, avakirina xaniyan dibe ku tiştekî sivik xuya bike. Lê di dîrokê de bi qasî derketina mirov a heyvê gavavitineke girîng û mezin e. Holikên têne danîn bi hêsayî gundan pêk tînin. Li gelek herêmên Kurdistana îro yanî li Amed Erxeniyê li Çayönü, li Batmanê li Çemê Xalan, li Urfayê li Newala Çorê, li Göbeklitepe, Biradostiyan, Hekkarî Max beriya zayînê di salên 11 hezarî de pir bi xurtî bermahiyên vê çandê tên dîtin. Li ti devera dinyayê mîna vê çandê kevin a bi cîhbûyî nayê dîtin. Li vê derê gelek fîgur û peykerên biçûk ê jinê hatine peydakirin. Ev yek xurtbûna çanda malbatdayikê îfade dike. Her wisa mirov dikare di zimanên herêmî de daçekên mê jî mînak nîşan bide. Di dîroka me ya îro de jî jin hînê di heman waran de hosta ye û ev yek mijarê piştrast dike. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.